Me'iyyetullahi azze ve cel. Yanî mena ku Xwedê Teala azze ve cel yê li gel hindek a. Yanî Xwedê Teala yê li gel hindek sinfêt mirov a. Ew kî ne yê ku Xwedê Teala li gel wan. Çunkî ew ê Xwedê Teala li gel wan bît, eger ev dinyaya hemî dijminê wan bît, neşên çi zerara bigehînê. Eger Xwedê Teala li gel wan bîtin, ew in yê ku serferaz bin dinyayê û axretê. Eger Xwedê Teala li gel wan bîtin, ew bin yê musteheq, ew in yê xilas bin roja qiyametê ji ezab û nexweşiyêt meydana heşrê û heta berî hingêt qebrî de û her wisa ji çûna cehnemê. Xwedê Teala Ezze we Cel wextê em bijîn yê li gel hindeka me'na wê ne li gel kesekê ye bi zatê xwe. Xwedê Teala wextê em bijîn yê li gel hindeka me'na wê yê wan e dibînit, haş wan heye, yê wan e diparêzitin û yê çavdêriyê li wa diketin û nahêlitin zerarê bigehne evan mirovê tenê. Îlle eger Xwedê Teala hez kir wekî îmtîhanekê yan ceribandinekê li gel wan biketin.